Civaka Kurdî bi huner û hunermendê xwe dewlemend e. Wêneyên Sirêşta Welatê Kurdî dihêle hest û berhemendiya wan geştir be. Stranên Kurdî yek ji şaxên hunera Kurdî ye ku cihê xwe bihêztir dike dema ku peyv û saz û awazên wê yê Kurdiyê resen bin. Ev yek hiştiye ku gelek hunermendên navdar cihê xwe di jiyana hunerî de bihêz bikin. Lê kesê din jî hene hewl didin ku xwe ji reşbîniya astengiyan rêzgar bikin û derfetna ji xwe re peyda bikin da ku karibin xizmeta hunera xwe ya Kurdî bikin û pencemora xwe di jiyana hunerî de durêz bikin. Yek ji van hewldanan Nûrî bavê welat û kurê wî Şêrbaz li ber çavin ku bi karê xwe hewl didin mîna pencek ji berhemendiya xwe tevlî deryaya hunera Kurdî bikin. Nûrî bavê welat ew xwe xelkê dirbêstiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev 2 salên lê welatê Almanyayê dimînin. Bi kurê xwe Şêrbaz re berdewamiyê di hunera xwe de dikin ku gelek stran bi saz û awazê xwe strandine û hejmarek stranên din jî jê helbestê hin helbestvanên mezin mîna cegerxwîn jî gotine. Ez û gelek hevalê xwe me kom çê ava kirin, me kom li dar xistin komê Newroza de, di heştê nihadê em gelek salatê diman me kar kir û heta ana jî ez di nava muzîkê de min gelek stranê min jî henin, di vîdeoklîpê me jî me çêkirinin û gelek jî malin me tomar nekirine ji ber gê tin maddî gelkî dixwazin wek dibêjim pera gelekî dikelipê. Di sala 2008 nihadê me gelek karê muzîkê kir û heta ana bi rastî em gelekî pêş neketin ji ber gê me karê jiyanê dikir. Em li 4 dewleta em dixebitîn, me karê jiyana xwe dikir, me zarokê xwe xwedî dikirin. Derfetê ro zêdetin nebûn jî ji hêla rejîmê jî em pêş neketin û ji hêla karê jiyanê jî em pêş neketin. Lê niha ana ev bû 2 salê me em li Almanyanin. Ev 2 sal em ketinin nava muzîkê baş, em helbesta elhana çê dikin, saz û awazê minin, gotinê cegerxwînin, gotinê gelek helbestvanan. Hezkirina Nûrî ji hunerê re hiştiye ku kurê wî Şêrbaz jî vê berhemendiyê jê wergire ku tevî temenî wî ye biçûk bi dengê xwe yê zelal dest bi stranan kiriye û dibêje ku destpêka rêya wî ya hunerî ji ber hebûna wî li Almanyayê ji rêya bavê wî hesandire ku gelek derfet hene di rêya wan di pêşerojê de bi bestêrkek cîhanî. Navê min Şêrbaz e, temenê min 13 salî ye. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me, ez kurê hunermend Nûrî me. Bi rastî yanî bavê min gelekî alî kariya min kir muzîkê û mehej muzîkê kir û yanî ev 2 sal ez ketim nava muzîkê de. Bi dehan ciwanên Kurdên penaber lê welatê Ewropayê çîroka wan wek çîroka bavê welat û kurê wî Şêrbaz e ku bi hêvî û omîdin rojek were cihê xwe di nav hunermendên mezin de bigirin û xizmeta hunera Kurdî bikin.